Dem baş. Ez dixwazim îro çîrokeke piçûk bi we re parve bikim. Çîrok wiha ye, Divên ji rojekê çar kes ku yek ji van ker e, yek kor e, yek kulek e û yek jî rût û tazî ye bi hev re derdikevine rêwîtiyekê. Heçar heval di riya xwe de dimeşin diçin heta ciyekî xalî, li wir yê ker dey li hevalê xwe dike û dibêje, Hevalno deng têne guhê min, ez hin denga dibihîzim. Yê kor dibêje belê rast e hin kes têne ez jî hin meriva divînim, hin reşaya divînim. Yê rûtî tazî dibêje bi eseyî yê hemû tiştê me ji me bistîne yanê yê me bişêlînin. Li ser vê yê kulek jî dibêje êdo ka hûn çi sekîne de werin birevin xwe xelas bikin. Peyama vê çîrokê ez ê nekeme hûrgilî min peyama çîrokê bêguman hûn ê li gor xwe yan jî gor rastiyê encamekê jê derînin tenê ez ê vê bêjim ev çîrok ji me re dibêje ku divê meriv qala wan tiştan neke ku nikare bike. Bala we jî dikişîne ne wisa Em çi ser tora civakî, çi rû bi rû, raste rast, li sûkê, kolanê, kuçê, malê, çayxanê û ciyê mayîn qala çiqa tişta dikin ku nikarin bikin yan jî qet nakin. Dem baş.